Endamê Komîteya Serkirdayetiya Partiya El Wehdê Muslim Şêx Hesen li gel min e. Kek Muslim dema te xweş be min niha dîmenek me li ser ekranê Rûdawê belav kir. Dîmenên firneke Kobaniyê bi sedan kes li ser dorê sekinîne ji bo ku nan bi dest xwe ve bibînin. Yanî hûn vê yekê çawa dibînin? Rewşa xelkê çi ye niha? Belê silav û rêz ji bo te û ji bo te Rûdawê. Kek tu bi xwe ji 12 rojan de hatî dorpêçkirine piştî şerê ku li bajarokê Eyn Îsa û her wiha li bajarokê bajarokê Çelebî bû ew ew aliyê ku rê kerîdora heyî ew jî hat dorpêçkirin yanî ji ber ku salan e Kobanî va Ev herd alî hatibû wek dorpêçkirin ji aliyê artêşa wek dibe Sûriyê û her wiha demên borî de ew ew grûpên çekdar ji aliyê wan de ew herd alî hatibûn wek aliyê bakur jî wek tu zanî li ser sînorê dewleta Tirkiyê yanî ji ber wê yekê jî piştî dorpêçkirinê di vî warî de bi rastî Yanî kel û pel ji hemî hemî cureyên kel û pel derbas nabin. Tiştên ê pêwîst û ne pêwîst yanî. Yanî ji şîrê zarokan de bigire, ji sotemenî de bigire, ji ji sepeze de bigire her wiha hemî tiştên ku bi rastî îlac û dermanên ê dermangehan bi rastî yanî em karin bibêjin yanî dawiya dawî ya kel û pelan û derman û şîr e yanî. Yanî ku neqediya lê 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 dawiya dawiya her tiştî yanî di baweriya min de yanî hat û gîşt yanî. Ji ber wê yekê jî bi rastî yanî ew xelkê bajarê Kobanî û gundewarê bajarê Kobanî tevê ku em bibêjin bîtirî bîtirî nêzikî 70 80 gund li ser riya Enforê Koçberî navenda bajarê Kobanî bûn. Yanî ew nişteciyên bajarê Kobanî û gundewarê wê ew ê kesê ku koçber bûn ji ser ji cem eniyê şer ber ve bajarê Kobanî çûn bi tev de niha jiyanê di navenda bajarê Kobanî de dikin. Ji ber wî awî jî yanî yanî astengî û dijwartiya ku niha xelk dijî bi rastî dijwartiya gelekî mezin e yanî. Ji ber wê awî jî Baş e kek kek Muslim niha me got me got nan tune. Yani nan peyda nabe. Min di dîmenan de dîtin. Kehrebe, av, derman bi dest xelkê dikeve mazot meselen peyda dibe yan na? Belê tu wek zanî na gelek gelek nanpêjên nanpêjên ku heyî li gundewarên bajarê Kobanî li bajarê Kobanî wek dibê ji kar hatin derxistin yanî yanî nanpêja gundê Xirabişkê ketî bin destî artêşa Sûriyê her wiha her wiha nanpêja a gundê gundê Mizxenê û her wiha a Salokê û her wiha a a Sirîn û çateriya Sirînê gelek nanpêj bi rastî ji kar hatin xistin û niha jî ji wek dibe ew hatine rawestandin yanî yanî hejmara nanpêjan bi giştî bi rastî a a a navenda a navenda bajarê Kobanî ew ya dixebite û a gundê Xanike û her wiha a gundê Pêndir û Qinayê ji bilî wî nanpêjên hemî nanpêjên ku heyî li gundewarê bajarê Kobanî û her wiha em bibêjin deverê dîtir hatine rawestandine yanî. Wek te anî ziman bi rastî yanî ew tiştê ku te anîn ziman hemî tişt tune yanî ez karim bibêjim yanî tiştek derbasî gundewarê Kobanî û her wiha bajarê Kobanî heta vê kêlîkê ne yanî nebûye bi rastî yanî ji ber wê wî jî dirêja 10 12 roj in xelk di dorpêçeke gelekî gelekî wek dibe zor û zehmetiyan dikişîne. Belê. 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 Gelekî spas Muslim Şêx Hesen endamê serkirdayetiya Partiya El Wehdê ji bajarê Kobanê.